Li Amedê zarokuma di serî de çêkirina muzîkê bi zimanê dayîkê ji bo parastina nasnameya çandî û veguhestina wê ya ji nifşê nû re armanc dike. Zarokuma muzîkê ji amûreke perwerdeyê wê de tir, wekî pratîkeke jiyanê dikire dest û fêrî zarokan dike. Mamosteyên dibistanên zarokuma bi hev re perwerde û zanyariyên xwe ji nû ve nîşandan. Yek ji mamosteyên dibistanê Şêrko Kanîwar derbarê perwerdeyan de bi mamosteyan re danûstandina fikir kir û pişt re tev bi hev re bi amûrên muzîkê amadekarî kirin. Sed carî tu zanî tu pir îçnayê emînî ku maxsus dibêje. Ferq nake, hiç ne. Şêrko Kanîwar da zanîn ku ew armanc dikin ji bilî Amedê perwerdeya muzîka Kurdî bikînin hemû zarokên Kurd ên li hemû cîhanê. Hewl didin ji bilî Amedê bi xebatên gerok perwerdehiya muzîka Kurdî bigînin zarokên Kurdiyê ku li her derê cîhanê ne, li parçeyên dinyên Kurdistanê ne. Di berdewamiyê de Şêrko Kanîwar li ser asta teorîk û pratik jî têbîniyên xwe anîn ziman. Di asteke pir bilind de divê tu şarezabî da ku karî bî dakevî asta zarokan. Divê asta te ya teorîk, asta te ya pratik tecrübeyên te, cerabeyên te pir bin ku tu zirarê nede derûniya zarokan. Ji ber ku zarok dema ku tu temasî wan dike tenê wê hunerê hîn nabin, tenê muzîkê hîn nabin, strana amûrê hîn nabin. Zarok ji hêla civakîbûn, ji hêla hestiyarî, ji hêla xwebaweriyê, ji hêla xebata kolektif bi hev re karkirinê li pêş dikevin. Dema ku tu vana şanş bikî îhtimala ku tu zirarê bide van hêlên zarok heye. Mamosteyan xebatên xwe wiha vegotin. Ev xebatên ku anha jî em divir em dikin bi rastî gelek xweş û bi watê çima ji ber ku her mamosteyek jî rastteras wek em bêjin ku her tim bi zaroka re xwe ava dike, bi zaroka re jî fêr dibe. Armanca me ji em dixwazin dengbêjiyê me, stranbêjiyê me pir bibin. Li ser dengê kurmancî hîn bibin. Ji ber ku pêşerojê de bi zimanê dayîka xwe, stranê xwe êdî xweş bînin ziman. Zarokma di 6 Tîrmeha 2021 de hat vekirin û ji wê salê ve xebatên xwe bi awayeke çalak berdewam dike.